Sala borî ji ber şorteka karebê nêzîkî 25 dukanan li nava bazarê Azadî li Akrê sotin û di encam da ziyaneke mezin ber bi wan dukandaran ketin û piştî borîna salekê heya niha ew nehatine qerebûkirin û beşek ji wanan jî mayne bêkar. Daxwaza min ji hikûmetê misaada me biket û rastî zerreka zor bi min keft û dikanê min sotin û min tiştek nemaye û ez ê bê ratibim û ez bi xwe kasibim. Mal û halê min ew dikan bî û dikana min sot min nûke çi şûl nîne. Xwedê pêşahid e min xwe yanî pê çi nabît meîşeta xwe bikim. Parê te çend bû? Parê min jî Xwedê wekîle şeş heta heft defter yê min sotin. Yanî jîna min xir ev dikane ev dikane ji min dê saetek xir çû. Û ez nûke neşim min pê çi nabît xwe eyalê xwe xwe dakim. Zerareka madî ya zûr hate me rastî. Ewî şota kehrebê bû. Rastî zerareka zûr a me keft. Em çar bira bûn yê me her çar bira teqrîben zerara teqrîben nêzîkî 45 deftera 50 deftera me keftî. Û yê me çar dikan bûn û çar mexzenî jî bûn û em hêvîdarîn hikûmet harîkariya me biket bo qerebûkirinê. Hesêbke me nav mal û tiştê dixwe me yê tindeka yanî me seyar û karê dixwe yê difirûdîn heta me bi xwe piçek deyn û dixwe ew ê dixwe kêm kirîn. Rêveberiya Berevaniya Akrê jî diyar dikin di encamê wê agirberbûnê de nêzîkî 900 milyon dînaran ziyan ber bi wan dukandaran ketin û wan hemî muameleyên wan ziyanpêketiyan amade kirine ji bo wî qerebûkirinê. Zerar û ziyaneka geleka mezin dîv xwe ye la dişê mij me heta nêzîkî 900 milyona ku ji me pare ev ê dîv xwe lay. Sebaret qerebûkirina wan wez'ê Kurdistanê di qeyranekê de heta nûke çi ew bûna hatiye bes me li nik xwe tomar kirîne her wextê her nûsrawek her ewek telîmatek me bêt ke qerebû bête kirin em dê şên teqrîrê wan yan ku raportê wan deyne de cihên bilind bo qerebûkirina wan. Ev dukandare dibêjin ew di rewşeke xirab de dijîn û ziyanên madiyên mezin ber bi wan ketine û dixwazin hikûmet û aliyên berpirs xwe li jiyana wan bikene xudan û ew bihêne qerebûkirin. Dilbirîn Xazî, Kursat News, AK.